Li gundê Qota, gundekî Efrînê ye, Mecîd Xelîl ku yek ji kesên naskirî ye li herêma Efrînê di warê govend û folklora Çiyayê Kurmênc de, dema ku di daweteke gund de li ber def û zirna Efrînê govendê dike, ji nişkê ve dikeve û jiyana xwe ji dest dide. Ev dîmenên wî ne, hûn ê niha bibînin. Mecîd Xelîl piraniya temenê xwe di govend û şahiyên gundên Efrînê de derbas kiribû. Emrê wî, temenê wî 81 sal bûn. Birayê folkloristê Kurd Xelîl Xelîl bû ku di piraniya munasebetên Kurdî de beşdar dibe û bi cil û bergên Efrînê yên gelêrî derdikeve pêşberî kamerayan, ew jî baş tê naskirin.